Bu hefteyeke yani girtîgehê derketime. Di nav vê hefteyê de ji ber derê girtîgehê bigire hetanê vê pêşwazîkirina we bi wate heval û gira dîsa saziyên me gundî û malbata me em tenê neyîstin. Piştî 31 sala em bi serbilindî vegeriyana nav gelê xwe, civaka xwe. Hûn jî dizanin îro li welatê me pêvajeyekî wisa girîng heye, pêvajeya aştî û civaka demokratîk. Em baş dizanin ku aştî, yekîtî, welatek hevpar û demokratîk ji her tiştê girîngtir e. Ez bawer im ji vir şûnda jî em ê bi hev re hêz bikin vê pêvajeyê û çi peywir bikeve ser me em ê bikin. Ez bi kurtasî bi wan hesta wa wisa wa pêşwazî dikim.